Belê li ser hûrguliyên pîlana komkujiya Amûdê radiwestin ha mêvanê me birêz Mezlûm Qirno dîdevan û birayê şehîd Berzan Qirno li gel me ye. Bi xêr hatina te dikim birêz Mezlûm di destpêkê de. Yekem pirs PYD ji çi demekê ve dest bi pîlana komkujiya Amûdê kir û çawa pîlan xista warê bicîkirinê de? Kerem bikin. Roj baş ji te re û ji hemû karmendê Arkê re. Bi rastî her sal em li ser komkujiya Amûdê û berî ana jî axivîn li ser. Her kes zane bê çawa komkujî çêbû û çawa plan bû. Pkk dixwest destpêkê şoreşa Sûrî Kurd şoreşa Sûrî re bûn. Dema ku rejîma Esed ew anîn Sûrî xwest bajarê Kurdî dest bi wan. Wan destpêkê zehmet bû ji wan re nû Kurda ji şoreşa Sûrî qut bikin û kirin xelk gelek kuştin xistin hepsa di ew xelkê xistin nikarîbûn bajarê Amûdê xwestin xelkê Amûdê bajarê Amûdê ew bêtir sîmbolek bû di şoreşa Sûrî gişî di xuya bû di nav Kurda de bû xwestin xelkê Amûdê bajarê Amûdê ew Kurdê Rojava şoreşê bisekinînin ev komkujî çêkir û her kes zanî ji bo çi bû. Ji bona pkk vê dawê xwest û wek tu bêje malbatê şehîda re bidûbistîn û bêje tiştê ew xelkê ku me kuştin wek tu bêje li hevdu werin. Birêz ji xwe em behsa beriya encamdana komkujiya Amûdê bikin. Ji xwe beriya wê pîlan hat darêştin, pîlanek hebû. PYD beriya ku vê komkujiyê pêk bîne dest bi pîlana xwe kir. Yanî dema ku pîlan dest pê kir ji xwe hevdê mehê heta 23 mehê bû piştre em bêjin komkujiyê hat encamdan. Yanî pêşveçûnên roja 17 heta 23 Hezîrana sala 2013an çi bûn? Çawa teamil li gel xwenîşanderan dikir PYD di wê demê de? Ji 17 heta 23 Hezîranê. Ew PKK dema ku ew sê kes ji Amûdê girtin bi îtîham heşîşê û tiştên derew yanî xelkê Amûdê li ser xwe qebûl nekirin wan kesana ne kesin ticarê heşîşê ne wele kesin nebaş in kesin naskirî bûn li bajarê Amûdê. Xelk derketin xwepêşandana dijî vê kiryarê kiryarên PKK ku ku çiro girtin ser xelkê herêk ji derekê birin û bi şeklekî terorîstî ew girtibûn. Xelk derketin yanî bi rojane bêtir milet tevlî xwepêşandanê dibûn dijî kiryarên PKK û û xwestin ev kesana bên berdan lê PKK ew bernedidan û dî miletê Kurd li Ewropa û li bajarê Kurdî tevlî xelkê Amûdê bû dî gelek alem piştgirtiya bajarê Amûdê û dijî PKK rabûn xwestin ku û ji van kesana Dengê wan tune bikin. Carê digova em îro berdin sibe berdin lê roja mecera roja komkujiyê Dêrsim yek ji wan hat berdan ê din bernedan. Ji wan got divê hûn konê xwe rajênê xorta konê xwe rajtênê jî û bên berdan berî xwepêşandanek hebû. Got neyê berdan em ê cardî derkevin. Xort derketin dî PKK derewa dike yanî ew du kes mabûn. Ew bernedan şeklekî sivîl milet derket û dijî wan û dawa her du kesê din jî kirin. Lê PKK çi kir êrîşî xwepêşandanê kir yanî wek hûn gişt zanin lê çawa çêbû û şeş kes şehîd ketin û gelek xort hatin girtin û gelek xort jî ji ber PKK'ê derketin. Di wê demê de qal dikin de 6000 eskerê PKK yanî Amûdê kontrol kiribûn. Ma çi dibistana hebû çi malên bilind hebûn giştik doşka û çekên giran li ser bûn mala me dorpêç kiribûn çekên giran yanî milet xistibûn ti carî Kurda kesî wilo nekirî bi rastî yanî ne nîzamê û ne ne heya Tirka jî di PKK'ê de li Tirkiyê wilo nekirî ji wan. Tiştê got xelkê Amûdê dikirin ti kesî wilo di Kurda de nekirî bi rastî terorîstek nedat sewrandin. Yanî ji ber çi PKK dixwest em bêjin xelkê Amûdê bêşîne bi vî bi vî şêweyî hovane li gorî nerîna te? Ji ber çi ev pîlan hat darêjtin di derheqê xelkên Amûdê de? Plana plana wan destpêka ku hatin çekê rejîma Esed girtin û û timsalê Hafiz El Esed çawa paristin li Qamişlo. Xelkê Amûdê timsalê Hafiz El Esed û li du carê li Amûdê xistin. Xwestin wek întiqamekê ji xelkê Amûdê bikin û miletê Amûdê bi şoreşa Sûriyê re bû yanî dijî Beşar El Esed bû û ev tişta ya ji wan re ne baş bû û çiro Beşar El Esed bi perê xwe û bi cilê xwe û gişt sîlah dayê wan û ev kesana ku dengê Kurda bisekinîn û çiro Kurd heya 2013 jî hîna dijî Beşar El Esed xwepêşandana derdikevin. Destpêkê pkk xwest li bajarê Kurdî seraserî bajarê Kurdî carê kesin çalak, kesin siyasetmedar ew kuştin, ew binçav kirin. Lê miletê Kurd neditirsiya bi rastî. Wan planek danîn ku em vê komkujiyê bikin û em xelkê Amûdê bikin wek nemûne ji bajarê din re nimûne va em dikarin xelkê bi sedan jî ne ne pênc şeşa û hefta jî bikujin. Wan xwest Kurdistana Sûrî giştik piştî mezera Amûdê dengê wê bisekinî. Bi rastî em giş zanin jî nû berî komkujiya Amûdê û piştî komkujiya Amûdê rewş hat xeyrandin. Berê milet derdiket xwepêşendana lê piştî komkujiya Amûdê şoreş li bajarê Kurdî gişî sekinî. Milet nema derket dijî Beşar El Esed. Pkk xwestin nû milet kirin Bi wek tu bêjê û bi Beşar El Esed re ye. Nema kes derket dijî rejîma Esed. Timsalê Hafiz El Esed heya îro ro li bajarê Qamişlo diparêzin. Ew cizek ew bi xwe bi Esed re bûn bi rastî û heya îro ro jî yanî hîna dewaerê nîzam li bajarê Kurdî hene. Belê birêz ji xwe piştî çar roj din roja 27 Hezêranê salvegera komkujiya Amûdê ye. Gotina te di vê salvegerê de tu çi dibêje? Tu çi dixwazî bêje? Axaftina te. Ser çavê ji malbatê şehîda û ji xelkê Amûdê bi rastî em ez ana diaxivim ne weke birakî şehîd weke xelkekî ji Amûdê ez bi xwe di roja komkujiyê de hazir bûm jî. Em weke xelkê Amûdê yanî pkk xwest got ino em vê mesela hanê vê komkujiya hanê safî bikin ino ke ino tiştek tune. Êm li cem me çend bend li cem me hebûn em dixwazin Salih Mislim bi Aldar Xelîl bi Rêdûr Xelîl kesê ku ev kesê ku got emir danî ku xelkê Amûdê kuştin xelkê Amûdê xistin hepsa penaber kirin ev kesana sibe pêşeroj de mihakimin tiştin çêbin ev kesana bên mehkemekirin. û heqê xelkê Amûdê bigê wan. Ev daxwaza me ye, em tişkî din ji kesî naxwazin. Lê em hêvî ne înşallah roj dinya dinya tê xeyrandin yanî wê rok were û ev kesana jî wê mehkeme bibin, wê cezaya xwe bisînin, çi kesê komkuj çi kesê ku xelk kuştin, çi kesê tade xelkê kirin. Ne bes xelkê Amûdê tenê, seraserî Kurdistana Sûrî îro em dibînin berî çend roja jî Hemîd Îdê li bajarê Kurd li Amûdê hat girtin, binçavkirin û berê û em spasiya we jî dikin. Çava zor spas ji bo mêvanê me birêz Mezlûm Qerno, dîdevan û birayê şehîd Berzan Qerno îro tu mêvanê me bû gelekî spas li ser amedebûna te.